Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê musulmana dibe rojeke Selmanê Farisî radiyallahu anhu li civatekê rûniştî bû, dibe di wê civatê de yekî got kêfa wî Selman re nedat hebû. Dixwest got Selman kêm bike. Bije di nav Ereba de jî soy sop zehf önemli ye. Mesela dibe ez kurê filan kes im, bavê min yekî halo ye, kalkê min yekî halo ye. Dibe di wê civatê de xwest got Selman kêm bike. Dibe gote civatê, got were em her kes bav û kalê xwe bijimêrin bê ka esalet di bavê kê de ye, di kalkê kê de ye, bere her kes soya xwe bêjê. Dibe ji xwe dest pê kir, got ez filan kes im, kurê filan kes im, wesfê xwe da. Ji dibe sirayê wilo zîvirî, sira hate ser Selmanê Farisî, Selmanê Farisî halo got, got ene Selman îbnul Îslam. Got navêm Selman e û ez kurê Îslamê me. Ya got şerefê daye min Îslam e. Îslamê ez ezîz kirime, ez kirime musulman, Xwedê Teala musulmantî Îslam kiriye behra min. Dibe Hezretî Umer jî li wê dirê bû, kêfa wî zehf ji xeberdana Selman re hat, got ez jî got ez Umerê kurê Xettab im, got ez birayê Selman im, kurê Îslamê me. Bije dibe ew zilam li wê derê negiha hedefa xwe. İşte di vê sohbeta xwe de ez dixwazim behsa heyata Selmanê Farisî bikim. Selmanê Farisî hê bi zaroktiya xwe li heq û heqîqetê geraya, ji welatê Îranê ketiye rê û heta ku gihaye Medînê gelek eziyet û çîle kişandine, li heqîqetê geraya, en son Xwedê Ezze we Celle Îslam kiriye behra wî. Vêje Selmanê Farisî wî bi xwe heyata xwe anlatmiş kiriye, ka çawa mesela ji welatê xwe derketiye, çawa çêbûye, hemî ji me re neqil kiriye, em jî em ê di vê sohbeta xwe de behsa heyata wî ji devê wî kin. Vêje Selmanê Farisî dibê ez Îranî me, dibê bavê min mezinê gundekî bû, bavê min zengîn bû, halî xweş bû, ateşperest bû, yanî mecûsî bû, mecûsî ji agir û rojê re îbadet dikin, zehf qîmet didine agir. Vêje Selmanê Farisî dibê bavê min jî mecûsî bû û dibê ez kurê bavê xwe tenê bûm. Dibê çawa însan ser keçê xwe direlin, yanî dibê gelo bere tiştek neyê serê wa, dibê bavê min jî weke keçikekê ewqa qîmet da min. Ne dij zehf ez derkevime derve, daîma çavî wî ser min bû û digo bere kurê min dîndar bê, ez dişiyan me ba wa keşayê mecûsiya, min li ba wa te'lîma dînî dît, dibê rutba min hate seviyekê, artıq ew agirê mecûsiyê, dibê ez jî bûme muhafizekî wê. Min jî daîma min çi dikir, min nedişt ku ew agir bitefê, rutba min hewqasî mezin bûbû. Dibê rojekê bavê min ji min re got, got kurê min mal û milkê me zehf e, îşê me zehf e, îro îşekî me heye, here ser îşçiya. Erdekî wayî mezin hebû, îşçî tê de dişixulîn, got here îro ji bedêla min de ser serê wa be. Selmanê Farisî dibê ez ketime rê, dibê bi rê de min dît ji kilîsekê, kilîsa filaha dengê xweş tên. Tekbîra didin, selawata didin, dua dikin, dibê gombo ka ez herim bê çil vir heye. Dibê ez çûm meyzan, govayê di kilîsê de ji Xwedê re dua dikin, zarzarê dikin, dibê îbadetê wa zehf xweşiya min çû. Gom ji wa pirsî, gom got ev çi ye? Got wela ev dînê Îsel Mesîh e. Hezretî Îsa pêxemberê me ye û em baxliyê wî ne, Xwedê Ezze we Celle wehî jê re şiyandiye, dibê ji min re behsa filatiyê kirin, dibê hingî li xweşiya min çû, min dev ji erd berda elba wa mam heta mexrebê. Îje dibê min ji wa re got, got eslê vî dînî li ku ye? Gotine min, got wela li Şamê ye. Îje dibê ez vegeriyame malê, Dibê bavê min jî ser şîvê de gote min got kurê min ka te îro çi kir, tu çûyî ba îşçiya, tu neçûyî? Got min got ya bo wela çûme ba îşçiya lê bi rê de min kilîsekek dît, min meyzan tê de dua dikin, hingî duayê wa xweş bûn, ez jî çûm kêlîkê ba wa min sohbet kir, li min bû êvar ez negam herme nav erd. Got got gote min got kurêm dînê me dînê heq e, dînê bav û kala ye, dînê mecûsî en dînê heq e, dev ji wa berde, dînê wa ne heq e. Got min goya bo wela tu ne rast dibêjê, got dînekî heq hebê dînê wa ye, çunku xwedayê wa heye, pêxemberê wa heye, kîtaba wa heye, daîma ji Xwedê re dua dikin, yanî got heq bê dînê wa heq e. Dibê bavê min ji min tirsiya, dibê el malê kilîtlemîş kirim. Go gereke tu ji mal hew derkevê, ji te re yasaq. Dibê xeber ji wa filaha re min şiyand, go min go wextê kerwanek herê Şamê, ez jî dixwazim werim, wî çaxî xeberê bidine min, ez ê gihime wî kerwanî. Dibê piştî zemanekî xeber ji min re şiyandin, dibê min xwe ji hundir û xilas kir û ez çûme gihame wî kerwanî û min dev ji aîla xwe û bavê xwe û diya xwe berda û ez ketime riya heqiyê, el heqiyê geriyam. Vije dibê ez hatime Şamê, dibê min ji wa filaha pirsî, got min got heyra mezinê vî dînî kî ye li vê derê? Yekî got ez herim balê eğitimê bistênim, talîmê bistênim, ez xwe bielimên me dua. Got wela Şamê usqûfekî me heye, yanî mezinekî keşa heye, en qencê me ew e. Dibe ez çûme balê, min jê re got, got min got hal û meseleyê min ev e, ez dixwazim bielime filetiyê, ez eğitimê ji te bistênim, min qebûlî ba xwe bike. Dibe got temam were ba min, dibe ez ketime xizmeta wî de hem min li balê xwe di elman de dînê xwe û hem jî min jê re xizmet dikir. Lê dibe rojekê min meyîzan wextê ew perê ku xwe jê re têhnin dibe bide feqîra diçê dixê kûpa ji xwe re diveşêrê. Dibe meyîzan gova heft kûp zêr dagirtina. Dibe ez zehf jê aciz bûm lê tiştekî ku ez bikim jî tune bû. Dibe piştî zemanekî dibe ew keşa mir. Dibe însan top bûn serê digiriyan cenaze torenîkek jê re çêkirin, gom gote wana, gom go wela vîna ne layiqê vî tiştî ye. Go çima? Gom go çimkî ew perê go ji bo feqîra û xêr û xêrata tanîn ji xwe re dibir. Got go ma delîla te heye? Gom go erê. Go ma bire ew ciyê go kûp veşartna, dibe heft kûp derxistin meyzandin go nava wa tişî zêr û zîv e. Dibe wa filaha gola ev ne layiqê go yek wî veşêrê. Dibe wî bi darekê ve daleqandin û bi kevira danînê de û dibe dev jê berdan. Dibe piştî wî keşakî dî hate kilîsê, ema dibe keşakî zehf salih bû, qenc bû, dîndar bû, daîma îbadet dikir, dibe li balê kêfa min zehf hat, qelbê min rehetlemîş bû, çunku dibe zilamekî li gora xwe bû, musulmanekî temam bû, çunku beriya îslamê dînê filetiyê dînê heq bû. Vêje dibe ew zilam ez qederekî li balê mam, tabî îxtiyar bû, kete ber wefatê de, dibe min jê re got, gom got ka keşakî weke te heye ez herme balê. Ev keşayê dî sixtekar in, ema tu însanekî qencî, min bişêne ba yekî, got ez ji xwe re îbadetê li balê bikim. Got gote min, got lawê min, wela însanê ser heqiyê hindik mane, lê belê hevalekî min li Mûsilê heye, here balê, ew însan jî însanekî qenc e. Dibe ez çûme ba wî qederekê li ba wî mam, dibe heqeten jî ew jî weke viyê Şamê qenc bû, dibe ez qederekî li balê mam ew jî kete ber wefatê de, got min got ka ji min re bêje ez herme ba kê, Got gote min got here keşakek Nisêbînê heye, ev Nisêbîna me yî Mêrdînê, got here wê derê, got li wê derê kî qenc heye tê li balê hizûrê bînê. Dibe ez hatime wê derê, dibe heqeten ew jî zilamekî qenc bû, dibe ew jî kete ber wefatê de, got min got kam bişêne ba yekî qenc, got gola li Amûriyê yek heye here balê ew jî însanekî qenc e, dibe ez çûme ba wî, dibe ew jî kete ber wefatê de ew jî însanekî qenc bû, got min got heyra kam bişêne ba yekî, got el balê xizmetê bikim, got gotem got lawê min, welleh kesekî got ez te bişênime balê nemaya. Zaten em sona zeman de ne, filetî xera bûye, însan ji heqiyê derketine. Lê belê dê tawsiyet kêl te kim, wê pêxemberek ji ewladê Îbrahîm wê derkevê. Wextê wî nêz e, înşeallah tu bigihê de. Wextê ku tu bixwazê wî bibînê, here Erebîstanê. Ciyê xurma, wê ew pêxember ê wê derê hîcretî wê derê kê û sê ozelikê wî hene. Yek jê malê zekatê naxwê. Ya diduwa hediya qebûl dike, ya siya jî muhra nubuwetê li pişta wî de ya. Eger tu yekî wilo bibînê, îmanê pê bêne. Vêje dibe wî wî jî rehmet kir, dibe ez qederekê li Amûriyê mam, dibe hinek bizin û çêlekê min hebûn, dibe qebîleke ereba hebû jê re digot qebîla Kelb. Got ez liqayî we hatim, got min got hûn min bibine Erebîstanê, ez ê va çêlek û bizinê xwe teva dime wa, dibe wa jî qebûl kir, dibe ez birim. Bi rê de dibe ez firotime yekî Yahûdî. Meyzan din got ez bêxwedî me, got wela ev kolê me ye û ez dame wî yê Yahûdî, dibe qederekî elba wî Yahûdî mam, dibe Yahûdîkî pismamê wî ji Medînê hate wê derê, dibe ez jê kirîm û ez birime Medînê. Dibe wextê li Medînê min çav xurma kir, dibe eşqa min zehf hat. Çimkî keşa ji min re gotibû wê ew pêxember hîcretî ciyê xurma kê. Got min got wela demekî belkî ew pêxember werê vê derê. Dibe helbûkî wextê çûme Medînê aslinde pêxember derketibû ema heyam jê tune bû. Pêxemberê me li Mekkeyê pêxembertiya xwe îlan kiribû. Dibe ez zemanekî li Medînê mam. Dibê rojekê el bexçê xurma li ser darê bûm, dibê xwediyê min û pismamekî xwe jî rûniştî bûn li wê derê ji xwe re av divexwarin û xwarin dixwarin û jev re xeber didan. Dibê ew ê ku hat ji wî xwediyê min re got, ku wela ev Ews û Xezrec çûne yek ji Mekkeyê anîne, Dibe ez pêxember im, wê li serê me xine bela, Xwedê ji wan ne razî bê nifil wat kirin. Dibe wextê ew xeber hate guhê min, dibe weke ku tu aveke cemidî bi min da kê, dibe hema min ji darê xwe berda, min ne got ez kole me, min ne got wela xwediyê min wê bi min de xeyidê, got ez çûme balê got min got Xwedê ji te razî bê ka ji min re bêje ew çi mesele ya, te kêlîkadî meselek digot, çi pêxember e? Dibê xwediyê min rabû û dibê şeqa me kewilo tûj li min xist, got ku heddê xwe zaniba, tu kole yî, tu li xeberê me dihsênê, her îşê xwe bike. Bije dibê wilo nava min te dî bû qipir qipir, wilo qelbê min lê xist, dibê bû êvar, dibê pêxemberê me jî hatibû Qubayê. Dibê hemen min tasek xurme ji malê xwe min laştiyê de û min bire balê. Gom go welat însanekî qencî, salihî, ê dora te jî muhacir in, hemî ji welatê xwe hatine, feqîr in, ha ev zekata malê min e, kerem ke tu û hevalê xwe bixwin. Dibê pêxemberê me ji destê min girt, ema li hevalê xwe bela kir, wî xurme nexwar. Çimkî gomgo malê zekatê ye, dibê min ji xwe re got ev bû yek. Çimkî wî keşayî gotibû pêxember zekatê naxwê. Dibê piştî çend roja pêxemberê me ji Qubayê hate Medînê, dibê min dîsa tasek xurme min hazir kir, min bire jê re gomgo ev hediya min e, ez dixwazim got tu hevalê xwe jê bixwin. Dibê pêxemberê me raşte xurmê û da hevalê xwe jî Gomgoev bû di do. Dibê piştî zemanekî dibê cenazekek çêbû, cenazekî musulman a, pêxemberê me pê re îlgîlenmîş dibû li nav mezela, dibê ez hatim, el dora wî çûm û hatim. Dibê pêxemberê me miradan fêm kir, dibê wilo ew cila ser pişta xwe hewlo rakir, dibê mohra nibuwetê xuya kir. Dibê hema ez çûm û min devê xwe xiste wê mohrê de û min maç kir û ez giriyam. Dibê Pêxemberê me eleyhîsselam destê xwe ser min re bir, got xêr e çima tu digirî, ev çi derdê te ye? Got min got ya Resûlallah ez zaroktiya xwe ve li te digerim, li heqîqetê digerim, Dibê mesela xwe jê re anlatmiş kir. Pêxemberê me got were vê meseleyê ji sehabiya re jî anlatmiş ke, bere ew jî li te bihsênin bê tu çawa li heq û heqîqetê geriyayî û tu sonê de gihayî wê heqîqetê. Vije tabî Selman musulman bû ema kole bû. Di wê donemê de herba Bedrê çêbû, herba Uhudê çêbû, hê kole bû feqîr û nikarîbû here herbê. Divê pêxemberê me bakiriyê goya Selman got here ba xwediyê xwe bê ma tu xwe ji koletiyê xilas nakê. Çi pera ji te dixwazê, çi ji te dixwazê here pê re bazarê bike, mukatebê bike û were ba min. Divê çû ba xwediyê xwe jê re got, xwediyê wî got gereke 300 darî darê xurma ji min re biçênê û şîn werin heta ez qebûl bikim û ya duwa jî 40 uqiye zêr. Divê na ji min re bênê ez ê te serbest dikim. Bije divê hate ba pêxemberê me jê re got, pêxemberê me aleyhisselam Gote sehabiya go alî Selman bikin 300 çiqûrê xurma bikolin û fîdana hazir bikin lê bêyî min neçênin. Dibê sehabiya çû alî Selman kir çûn kortik kolan û 300 heb fîdanê xurma jî eyar kirin dibê pêxemberê me tev destê xwe danîna dibê ceh de jî şîn hatina. Tedî carna heca jî çine hecê dibê xurmê pêxember. Tedî ji war dibê eciwe wilo reş in, çiqa xweş in, yanî ew xurme ew xurmê ku pêxemberê me bi destê xwe danîne, dûv re ji wa xurma zêde bûye, navê wa jî eciwe ne. Ji her 300 dar şîn hatiye, ew ya pêşî temam bûye, maye 40 uqiye zêr, dibê pêxemberê me rojekê bakiriye Selman, gotiye heştere va zêra, dibê zêrekî wilo weke hêkekê, wilo peve bû dayê de, got here deynê xwe bide. Got ya Resulallah ev hêkeke piçûçike 40 uqiye nayênê, got eştere dibê here bibe. Dibê min bire ji xwediyê xwe re me danî ser tereziyê dibê tam 40 uqiye hat. Ew jî mucîzeke pêxember bû. Yani aslında ew qasî ne giran bû ema wextê me danî ser tereziyê 40 uqiye dihat. Îce bi wî şiklî Selmanê Farisî ji koletiyê xilas bûye, di herba Xendekê de muşrik hatine ser musulmana de, deyê hezar muşrik hatine Medînê, gomê Medînê tar û mar kin. Ê musulman jî sayiya wa hindik bû. Pêxemberê me aleyhisselam sehabiyê xwe lev dane hevdî. Got em çi bikin? Dibe her keskî fikrekî xwe got, Selmanê Farisî got ya Resulallah, got wextê got em li Îranê bûn, wextê got ordîke mezin bi ser me de dihat, me dora gundê xwe, me dikola, me xendek dikolan, ferahiya wa got hesp nikaribê xwe tê re bavêjê û kûrbûna wê jî wextê eskerek ketibanê de nikarîbê derkevê. Em xendekê bikolin, sayiya wa ne önemli ye, ne ma karin basqinê li Medînê bikin. Dibe ew fikir hate qebûlkirin û dora Medînê xendek kolan, vêce dibe ehlê Medînê navê wa Ensarî ye. Dibe Ensarî li alîkî bûn û ê ku ji Mekkeyê hatibûne Medînê jî ji wa re tê gotin muhacir, ew jî li alîkî bûn. Vêce Ensariya digot Selman ji me ye, ji xwe li Medînê bû, ji koletiyê xilas bû bere alî me bike. Ê muhacira jî digot na Selman ji Îranê hatiye û hicretî vê derê kiriye, ew ji weke me muhacir e, bere alî me bike. Divê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem got Selmanu minna ehlel beyt. Pêxemberê me aleyhisselam got Selman ji mala me ye, ji ehlê beytê ye, wê li aliyê muhacira bê, dibe Selmanê Farisî li aliyê muhacira xendek kola û di wê herbê de jî muşrik yenilmîş bûn û zafer bû ji musulmana re. Şte Selmanê Farisî sehabîkî wilo bû li Îslamê geriyaye. Sonê de Xwedê Eze we Celle Îslam kiriye behra wî. Îca em misilman gerek em çi îbretê bigirin? Meyzênin em ji diya xwe re çêbûne, Xwedê Eze we Celle diya me misilman çêkiriye, bavê me misilman çêkiriye, em bûne zarokê wa misilmana, kîtaba me destê me de ye, em wê kîtabê bixwênin, em ê di wê kîtabê de Rebbê xwe jî nas kin, em ê pêxemberê xwe jî nas kin, Em ê heqîqetê jî nas kin, yanî xwarina hazir hatiye ber me ema em nizanin bixwin. Ema zarokê xelkê dibîne ji Îranê geriyane te'b û eziyet û te'b û eziyet heta gihane wê heqîqetê, êwa ew bi zorê gihanê, ême em bi rehetî gihanê, ema em qîmetê wê Nizanin. Bêje Xwedê Ezze we Celle ji Selmanê Farisî razî bê, Xwedê rehm û bereketa xwe lê bikê. Xwedê Ezze we Celle me jî bigerêne ji wa însanê ku li heqîqetê digerin û pey heqîqetê de diçin û Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya me tev de xweş bikê. Xwedê Ezze we Celle eqlekî selîm bidê me. Xwedê Ezze we Celle me ef û mexfîret bikê. Xwedê ciyê me teva bixê cennet, ez silavê xwe ji we re dişênim, Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.